دەم باش خوشک و برایان هێژا شیرەت کش بۆ ناکەچ و خۆرتێمەی مڵەتی ئەزایی تایبەتی وش هەموو کەچ و خۆرتێمە ڕەتەڤایی ئەم خوازن بێژن ژمڵەتەمەی کوردستانی ڕەتەڤدا خوازم بێژم gelek safehatê wehemî rûpelê wehemî nerast hatine çêkirin îmeylê nerast hatine çêkirin li ser van malperê civakî bi nav û remz û rimûzê êzîdiya birayê min û tên xebera ji xelkê re din yan jî wekî dijî ew jî çêbûne tên ew jî xebera ji êzîdiya re din ez xwazim bêjim biya komentara nekin birayê min yekî got tişkî ji xwe re binivîse û bela bike ya sefhakê vekê ji bo nafitnê ber her kes bawer neke bênû insankî êzîdiya yan mesîhiya yan yehûdiya yan insankî misilmana yan zemçiyena birayê min ew ê bênav bi navê wehemî û bi rimûzê wehemî yan jî sûretkî wehemî ji xwe re daniye serê biya wan tiştan nekin qurbana çavê we ber pevçûn û şer li ser van tişta nabeyna we de çê nebê pêlê bikin û wî bavêjin sefha xwe û xelas û tişkî dijî xwazim ji keç û xortême êzîdiya re bêjim birayê min û ezîza min ê ez xwazim ji we re bêjim heger tijekî biraderkî me kurd az bûyî te çû sûretê Sedam danî serê sûretê Sedam tifêdê nadê me yan jî bêrxa Iraqê remz û rimûzê me hene hektê êzîdiya remz û rimûzê xwe dey ser profîlê xwe yan sûretê xwe dey ser profîlê xwe tu werê wele miletkî az bikî yan tu miletkî çima iştegalîk nexweş yekî saqetkî faşilkî hatiye vîdyok çêkiriya yan jî tiştek nivîsandiya ji qeherê wî tirabê tişkî wilo bike na yanî miletki çend saqeta û çend insanê faşil çend insanê pîs nayê şewtandin te dît xeberke bê behr bi devê kûçika naherime birayê min em hêvîkin û heş xwe hebin ta fitne çê nebe ta belbele çê nebe xîreta tawusî melek ti destûrê nadê got xwe pişta sefhekê de yan rûpelkê de veşêrê û tu werê di komentara da dibin nav û remz û rimûzê êzîdatiyê de ti xebera û kifiriya ji xelkê re bidê ez hêvîkim û van tişta ji xwe deynin û heta bi navê min gelek sefhat hatine vekirin û bi navê wan kes şexsiyatê êzîdî ê Google naskirîne ser van tewasıl îctimai sosyal medya hatine kirin û xebera ji xelkê re din biya van kesa jî nekin silav û rêz ji bo nawe tevda